Cîgira Wezîrê Derve yê Amerîka got, Niyeta wan tune ye ji Sûriyê derkevin. Kê gotiye? Victoria Nuland, Cîgira Wezîrê Derve yê Amerîkayê li Enqerê bû. Îro li Tirkiyê ji televîzyoneke tirkî re axifî, got, Berî her tiştî ez ji we re eşkere bikim, eşkere bêjim, Amerîka ji Sûriyê dernakeve. Ji ber ku hîn daiş bi dawî nehatiye û şerê wan li dijî wê rêkxistinê jî berdewam dike. Her wiha got, pêwîst e hem li Sûriyê hem jî li Iraqê hevkariya Amerîka û Tirkiyê di şerê li dijî DAIŞ'ê de hebe. Noland got, ew û Tirkiye di şerê li dijî terorê de weke hev nafikirin, lê dîsa jî ew û Tirkiye mihtacî hev in. Nûnerê Amerîka li Rojhilata Navîn Brett McGurk li Washington ji berpirsa Mesedê ji Îlham Ehmed re çi gotiye? Binêrin. Gotiye, Binêre. Em ne li dij in ku hûn û hikûmeta Sûriyê bi hev re bidin û bistînin. Lê wê hikûmet çi bide we? Wê bihêle hûn bibin xwedî statuyekê, tiştê ku niha di dest we de heye, wê hikûmet wî tiştî di dest we de bihêle eger ku hûn û hikûmetê bi hev re bidin û bistînin. Kî vê yekê dibêje? Lêkolînerê Kurd John Saleh ev yek ji Washington ji Rûdawê re got. Mijara podcasta Çavê Sêyem ya vê hefteyê jî li ser îhtîmala vekişandina hêzên Amerîkî bû ji Rojavayê Kurdistanê û ji Sûriyê. Mîvanê podcastê John Saleh bû, ji hevkarê min Husên Omer re axivî. Mamoste John, çima di vê kêlîkê de, çima niha careke dî mijara egera vekişîna hêzên Emerîka li hinek medya û li hinek cih derdikeve? Kurtî karin bêjin ev ev rewşan ha çêbû ev nûçeya ku derkete holê ji Monitor Foreign Policy girîdayiya êrîşên Hemas ser Îsraîl êrîşên çekdarên Şîî ê bi ser Yûnan ve girêdayî li Sûriye û Iraqê dijî Herêma Kurdistanê dijî bingehên Amerîkî li Iraqê û Sûriyê. Girêdayî jî bi şerê Ukrayna û Rûsa li Ukrayna girêdayî jî em karin bibêjin êrîşên Tirka di vê dawiyê de dijî Kurdan û dijî PKK'ê jî li herêma Qendîlê nake. Em karin bêjin ku no weke dikarê bêjê pîlek xwestin weke ramanekê çêkin di hundirwê hikûmeta Amerîkî de û rêveberiya Biden de ku bêjin û divê wî vekişin ji Sûriya. Bi taybetî jî yên kesên ku sûdê ya sêdê ji vê vekişandinê bike rejîma Sûriya, Îrana, Rûsyaya, Tirkiyaya û DAIŞa û opozisyona Sûriye. Yanî wate mamoste John ne ku arasteyeke Emerîkî yan siyaseteke Emerîkî heye niha ji bo vekişîna hêza hinek alî li Emerîka dixwazin vê bîrokeya vekişandina hêzan bidine pêşiya rêveberiya Emerîka. Hinek ejinda li pişt hene, hinek xwedî berjewendî hene ku hêzên Emerîka bêne kişandin dikine mijar û dixwazin bikine fişar li ser rêveberiya Emerîka. Rast e, yanî lobîkî Îranî heye, Emerîkî jî bi ware hene, yanî Emerîkê ne di hundirûyê hikûmetê de ji derve, Îran gelek pera dirjêne ji bo berjewendiyê xwe li Rojhilata Navîn pêk bêne û karibin ev kesên ku xwe Îranê ne yan yedekê Îran ne karin weke tu bêjî planekê bixine hundir wê Koçka Spî de yan Pentagon ya CIA de yan Kongres de ka em wanakê pêş de bidin ku biryarê bistên ji Sûriye û Iraqê vekişin û Tirkiya jî lobiya Tirkiya jî vî vî warî kar dike û lobiya Qeterî jî kar dike di vî warî de hevdû ve girêdayî ne û Rûsya jî ware ye hevdû ve girêdayî ne kar dikin biriya lobiyê xwe re çi siyasetmedar bin çi rojnamevan bin çi lêkolîner bin di hundirê Washington de. Yek ji xalê ku vî rojnamevanî yanî behs kirî ku Xwedê giravî Amerîka ji Hesedê re gotiye pêwendiyê xwe bi hikûmeta Şamê re yanî tevlî artêşa hikûmeta Şamê bibin. Lê eger mero bi lojîk were ser yanî ew milîsên ku niha li Sûriya hene û bi ser hikûmeta Sûriya ve ne yan jî hevpeymanê hikûmeta Sûriya ne bi hikûmeta Sûriya re şer dikin ser bi Îranê ve ne. Rokêta tavêjne binkeyên Amerîka. Hesedê Di nav binkeyê Emerîka de li tanişt binkeyê Emerîka bi Emerîka re. Rûbirûyî va grûpa dibe. Yanî mantiq qebûl dike ku Amerîka bêje milîsê Îranê û Hesedê bi hev re herin di çarçoveyekî de tevlî hev bibin di bin sîwana hikûmeta Sûriyê de? Rastî kenê yekî pê tê got va ev tiştê halo bûn hat yekî rojnamevan xwe dibînê pasporê krêza Sûriyê yanî ne wilo ye tiştekî wilo nîne yanî ez karim Malûmetê ji te re bêjim hatina Îlham Ehmed li Washingtonê ya dawî Brett McGurk re rûniştibû yanî tevî rêveberiya xweser de gelek danûstandin bi rejîma Şamê re kirin û biryar û sar e em no karibin dîlekê çê sefqetê çê bikin bi nîzam re û tama zanîbû nîzam ti cara qebûl nedikir nedipejirand rejîm heye ew Destûra şofînî Kurda li ber çavê xwe nabîne yanî Belê. Peyekî jî yan rêveberiya xwe ser vî tiştî zanî. Rê Brêt McGurk xwe gotibû Îlham Ehmed hûn dixwazin herine cem rejîmê mane cem me nîne hûn herine cem rejîmê danûstandinê bikin lê pirsa me ji wa wê rejîm ti mafa bidê we wê rejîm we bipejirênê ka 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 yanî karê bijî rêveberiyeke serbixwe îro Kurd Kurd kontrol kontrolayê dikin.